Navê min Birîvan Heyder e. Em ji Efrînê ne. Ji gundê Sêwî ya. Em li Efrîn me ciyan dikir. Piştre em derbazî piştî şerê Efrîn şinde em derbazî Şehbayê bîn. Gundê Zaretê me li wê derê jî ciyan kir. Bi heft sal teqrîben nêzî heft sal me li wê derê jî ciyan kir. Me piştî heft sal şinde dîsa êrîşek hat ser Şehbayê em ji wê derê jî derketin. Ji Şehbayê jî em derketin. Lê piştî berê em derkevin ji Şehbayê em kê derbazî Helebê bin. Hin tiştin bi me re çêbûn di wê derê de. Di Zaretê de piştî hêrîşê hat ser Zaretê di her milekî de hat meselen dijmin dixwest dîsa me ji wê derê jî koçber bike. Di wir de wextê em kê derkevin em çîn me got em xwe pêgînin Ritlê. Ritlê tê Helebê me got em xwe pêgînin wê derê me got manê em derbazî wê derê bibin û zarokê me jî berî wê bi sibê derketin min çûbîn. Piştre em negihiştin Ritlê em çîn gihiştin Kefirneyê gundek navê xwe Kefirneyê heye me li wê derê jî rojekê xew kir. Li wê derê jî şev nîv şev saet du sê hatin li qapiyê xistin. Çeto telefînê me birin û her tişk pê kirin û kirin hêl hêl qêre kirin bi peenoqê biketin bes manê û zorikê xwedî wê malê jî birin û gî kirin hemûmê xwe bi ser girtin teftîş kirin û telefîn dergî birin û guherin got me eftilin xwe megînin Ritlê got biftilin hin vegerin Efrînê. Me jî nexwest hingî çete di Efrînê de hatin me nexwest em vegerin Efrînê. Em venegerîn em tekirin vegerîn Zaretê. Em du rojo bi derê me xew kir lê ne xew û ne xew bî ne şev şev bî. Li wî derê du roj teqrîben du roj me li wî derê jî dîsa xew kir. Li wir jî qetil hebî, kuştin hebî, lêdan hebî, her tişt hebî. Him çi jin dibe û him çi mêr dibe. Li wî derê jî dîsa kuştin der hebî. Yani em saet di malekê de bîn, di malek wekî divê dostê me bîn lê me nikenî derket û ji derve jî heta. Lê me got em dîsa xwe pêginin Helebê. Bê yek xêrxwaz hew jî rast me hat. Xêra wî de yani em hatin gihiştin Helebê. Lê zarokê me jî nemerimî nêzî teqrîben 25 roj em ji zarokê xwe dûr ketine. Yani heta naka me hîn zarokê xwe nedîtine. Piştî em ji Helebê derketin zatî hir û ji duh de em ji Helebê derketin û em hatin gihiştine naka bi derê Hesekê ne. Me yani pir zor û zehmetî dî yani kuştin û qetil û her tişt hebî li wê derê. Yani me dît li wê derê me tê de ciyan kir jiyanê. Û em naka gihiştine Hesekê bi derê. Sê roj me em li Şehbayê man me xwest em li wê yani pêgin Ritlê mane em xwe pê werin Helebê me negihişt em vegerin ciyê xwe berê. Me re gotin herin Efrînê. Dixwazin hin dîsa li wê derê jî em vegerin dîsa herin ya milet bikujin ya lêdan e ya kuştin e her tiştek li wê derê heye. Em ji wê tiştî naxwazin yani em naxwazin yani em hin tekra dîsa ew ê Efrîn bibînin her tiştek li çete lanetê de em naxwazin her tiştek di wê derê de dîsa yani vegerê ciyê be wekî berê. Heta hene dûr de em venagerin. Teqrîben 25 roj hene me yani zarokê xwe heta nû ku me hîn nedîtine. Zarok berî me derketin lê em li wê derê man me nekenî derketino. Me li wê derê xew kir heta rojê hirû sibê em hatin gihiştin Hesekê bi derê. Pir meselen hin me dîtin xwe çekirin ji ser xaniyê xwe çekirin têwer kirin kuştin. Pir zarok bi sermayê di vê sermê de pir hatin kuştin yani mirin di dest sermê de. Nehiştin em derkevin derve bilemê. Meselen me malêkê de xew kir hewşikê de yani hew jî ne yani me nedihişt em derve. Heta rê ser me qut kirin nehişt em werin Helebê jî. Dema em li wextê li Zaretê bîn yani me dît wextê çete ketine yani me dît yani mesela tiştî tevî yani ê biçûk yani me dît yani pêş çavê me ew bî yani me re digotin mesela şerbê têkin eva me digot şerbê têkin wana dermekevin yani hevayê tiştî din nehiştin mêr û kal û pîr derkevin derve. Mesela jin dikuştin jarjê dikirin dîdinan eva me dît yani eva me dît jin jarjê dikirin dîdinan kêlek dewletê ê alemê giştî yo yani vê deng nemînin gerek yani robin serhildanan çêkin gerek her tiştekî bikin ji bo jinê û ji bo her kesekî ji bo zaroka ji bo kala ji bo pîra her tiştekî gerek ne qetil hebe ne tişt hebe gerek yani selametîk çê bibe. Heta mesela bin Efrîn vegerê Efrînê me û her deverek di bin destê dewleta Tirk de hebe gerek em li em tekoşîn bikin û em ê berxwe bidin.